کاربدەستên ئەمریکی و رووس ئیرۆ سێشەمێ لە عەرەبستانە سعودی کۆم بوون ji بۆ گوتوبێژکردنا پەیوەندیên di navbera herdû welatan de û egera dawî anîna şerê Rûsya li Ukraynayê. Ji aliyê Amerîka ve Wezîrê Derve Marco Rubio, şîretvanê ewlekariya niştimanî Mike Waltz û şanderê taybet yê Rojhilata Navîn Steve Witkoff amade bûn. Ji aliyê Rûsya ve jî Wezîrê Derve Sergey Lavrov û hinek karbidestên payêbilind yên Rûs beşdarî civînê bûn. Her du alî dibêjin ev kombûn gava destpêkê ku dibe bibe bingeha çarçoveyekê ji bo gotûbêjên rasterast navbera serokê Amerîkî Donald Trump û yê Rûsya Vladimir Putin. Vekolînên derbarê sedema qulipîna firokeyeke kampanya Delta Airlines li firokxaneya bajarê Torontoyê Kanadayê dest pê kirine. Roja duşemê dema ku firokeyekê hewl dida li firokxaneyê deyne ew bi ser pişta xwe de qulipî û di encamê de 18 kes ji nav 80 kesên ku têde bûn birîndar bûn. Ew firokey ji wilayeta Minnesota ya Amerîkî dihat. Ev bûyer çêbû kêmî mehekê piştî ku li Washingtona paytext helîkoptereke leşkerî li firokeyeke sivîl ket û di encamê de hemû 66 kesên di her du firokeyan de jiyana xwe ji dest dan. Piştî wê bûyerê bi çend rojan jî firokeyek tîma tenduristî li bajarê Philadelphia hata xwarê û di encamê de 7 kesên têde bûn hatin kuştin û 20 jî birîndar bûn. Di şeşê Sibatê de jî firokeyek li wilayeta Alaska ket û di encamê de hemû kesên ew 10 kesên ku têde bûn jiyana xwe ji dest dan. Hejmara qurbaniyên ji ber lehiyê li wilayeta Kentucky ya Amerîkî gihiştiya 12 kesan li gor karbidestên xwe cihî. Fermandarê wilayetê Andy Beshear roja duşemê got ku herî kêm 1000 kes ji ber lehiyê li çend deveran asê mane û divê werin rizgarkirin. Li hinek beşên Kentucky û wilayeta Tennessee rêjeya baranbarînê gihişt 15 santimetran. Di encama van lehî û bahozên giran de avahî û trumbêl lê Kentucky hatin bin avkirin. Li wilayeta Virginia jî gelek rê ji ber seqayê hatin girtin. Tê çaverêkirin ku pêleke dinya sermayê bi ser wilayetên navarast û başûrê Amerîkayê de bê. Bi spor pêşbîn dikin ku ev yek rewşa welatiyan li wir aloztir bike.